Wezîrên derve û yên navxwayî her yek ji Nemsa û welatên Belqanê duh li Vîyenayê civiyan û rewşa penaberan û pêla koçberiyê beref welatên Ewropayê ve gengeşe kirin û li gor ku malpera DW ya Almanî ragihandî ku welatê Belqanê û welatê Nemsayê gihiştine rêkeftinekî ku polîsan bişînin li deverên sînorî li ser dirêjahiya sînorê welatê Belqanê. تا ku nehêle tu koçber derbasî welatên wan bibin bê tomarkirin. Her wiha biryar dan ku tedabîrên tomarkirina navê penaberan û koçberkirina wan jî divê hemî welatiyên Belqanê zanyariyan li ser bidin yek. Ji aliyê xwe ve welatê Yunanê nameyek ji civîna Vîyenayê re şandibû û tê de gazindên xwe ji welatên Belbara mijara penaberan û asêkirina sînoran li pêşiya wan Wezîrê Berevaniya Nemsayê Doskoztsel dibêje. تا ku tedabîrên tomarkirina penaberan ne bi şêweyeke ektîv bêkirin li Yunanê û li her welatekî Belqanê û ta ku welatê Tirkiye tu sozan yan rêkeftinan li gel Ewropa nekin ku pêla koçberiyê raweste yan bê rêkxistin ew ê herdem tedabîrên netewî bistînin